چەکدارên opozîsyona Sûrî yên ser bi Tirkiye ve cihên xwe li ser hêla rûbrûbûnê beramberî çekdarên Qesedê li gundewarê bajarê Menbicê bihêztir dikin û ew yektê hevdemî ku Tirkiye gefa êrişekî li ser Rojhilatê Firatê û Menbicê dike. Herwiha bi dihan ji baregehên leşkerî têde bi sedan ji çekdarên rejîmê û hêzên bi ser ve gihiştin gundewarê bajarê Menbicê. Li gorî ajansa France Press ku ji çend rojan ve opozîsyona Sûrî çekdarên xwe li dewerdewra navenda bajarê Menbicê ya dibin kontrola çekdarên Qesedê de gurtir dikin. France Press her wiha da zanîn ku tanha hêmen li deverê heye û hatin û çûna welatiyên sivîl di navbera deverên çekdarên opozisyonê û Qesedê de vekiriye. Berdevkê bi navê çekdarên artêşa niştimanî ya ser bi opozisyona Sûriye ve got ku wan hemû tedabîrên xwe li deverê pêk anîne û çekdarên wan di amadebaşiyê de ne. Da ku dest bi şerê Menbicê û Rojhilatê Çemê Firatê bikin. Ji aliyê xwe ve berdevkê bi navê Encûmena Menbicî ya Leşkerî Şervan Derwîş got ku ew ji çend rojan ve çavdêriya deverê dikin û ew di rewşek awarte de ne. Her wiha balkişan ser dewriyên hevpeymaniya navdewletî û got ku dewriyên hevpeymaniyê tanha li cihê xwe ne û ew amade ne berevaniyê di ber êrişê Tirkiye û grûpên bi ser ve bikin. Rewangeha Sûrî ya mafê mirovan jî ji aliyê xwe ve ragihand ku karwanek leşkerî têde bi dehan ji otomobîlên leşkerî û bi sedan ji çekdarên rejîma Esed berev gundewarê Bakurê Rojhilatê Helebê ve li nêzîkî Menbicê hatin bicihkirin ku ew yek dikeve di çerçoveya erêkirinekî derbarî belavkirina çekdarên rejîmê li ser hêla rûbrûbûna di navbera çekdarên her yek ji opozisyona Sûrî û çekdarên Qesedê de